Silav hevalêja em dîsa bi mêvan bi were na em îro li ku ne min xwe li çol û çiya xistiye em li Qoserê ne. Qiziltepe. Were. Were em bûne mêvanê kî? Me wî TikTokê de nas kir. Rastî ewa ye. Merhaba sana. Wextekî teng li min zef kir. Wey tu bi xêr hat. Wey ser çavê min hele wesala. Tane baş in. Hela Seyda kerema xwe. Kêfa te çawa ye? Baş e, baş e biram sax Em îro mêvanê ma ne. Tu çawa yî tu baş î? Sax be, tu sax bike kê deno. Tu çawa yî tu selamet e? E wela kêf kêfa me ye. Tê me li Qoserê li ku bigerênê? Xura we ye. Hema hûn kî dirê dixwazin û ciyê xwe jî heye em ê herin. Çem hene li va diran? Belê çemekî me heye û ez ê niha di vî wextî jî wê biherikin. Em karin herin ber çem, em karin herin hundirê bajêr. Em herin em ji xwe re bigerin yanî em em me xwe teslîmî te kir. Tu me bibê ku. Ez zilamkî betal im. Erê ez jî wisa me wela. Hîç karê me tune. Dî xwe dîna digire. Erê xwe eyda dîna em pîroz dikin nexwe. Îro eyda dîna ye. Haydê. Niha ma me dibê ku em jî nizanin me digerêne tê me bê ku. Ma walla tu rastiyê bixwaze ez jî baş nizanim de. Em şiyar hatine qey em ê berî bidin sûkê. Sûka me sûka me pir xweş e. Tu li van tepla qada azadiyê heye. Em qada azadiyê. Wa e tamam. Hemû mirovên betal in pir azad in. Wa. Ez û tu ne tiştek ne gelkî azad in. Quran kê. Ji ber ku betal in azad in ji ber yekê. Ji ber ku ew tedî manra fîlozofî hebû. Erê. Hemî wiha ne. Giş wê felsefeyê bi kar tînin. He. Nexwe em jî. Û rastî jî jiyan ev e. Jiyan dema tu tê de yî. Walla wisa ye. Ev kur çima hemî pasat bi we re heye? Walla Yani belaş din vê birê. Belaş din, nasıl? Giş hevdû vedişêrin û ê gişa jî raporlî ye. Wa walla. Giş jî hevdû vedişêrin. Wa. Erê walla. Ji xeynî min a min ne rapor. Belkî ya ne ji rapor. Na na a min ne rapor. Tu jî ji me diveşêrê. Kapçekî behsa xwe ka em te nas kin. Ez behsa xwe navê min Mahsûm e. Ji te re dibê Mao çima? Çima ji min re dibêjin Mao? Roja xweş a ma. Berê muzîkalî hebû. Îje vê dawiyê bû TikTok. Di wir de ez jî li mal im zarok li Îstanbul in ez tenê me ez aciz dibim. Min a rêg wek vîdeona ez divînim min got hela bise ez jî vêya ji xwe re bi kar bînim. Kêfa min jê re hat. Wek dema bîskanê me got em valan yan tişkên bikin tune ye. Ji bo wext em bikujin ema çi hebe em bi kar tînin. Û Kurdiya min jî navê xwe na welleh gerek ez hepkî pêş xim. Ê te got. Na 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 ana xwe dibeecînim heya ez were peyivim. Wa. Tabî. Ez ana vê veya hîn serî bisa tê ez qulanmîş dikim. Na çi gisa nebêje. Ez ên dalga geçmiş dibin. Na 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 ka te got navê min Musa. Navê min navê min li Îstanbul hinek heval nîme hebû wan jî mekteb dixwandin unîversîte. Wan ji labê Mahsûm ji min gotin Mao min jî dema TikTok vekir tişt nehat bala min û bi rastî min nizanî ez ê popûler jî bibim. Min jî hima Mao yaz kir. Vêga TikTokê de çend abone te hene? Wala 100,000 derbas bû stara Xwedê. Xwedê kêmaniya wan nebe. Lama çû 500 hezarî min ê ser te vîdeoyek çêkiraya û bûş bim nerî derbas bûye. Hînê min got ez ê çêk min ji derbişînim. Ê te çêkir ben Erê wala ev psîkê min nafî û fehmî heye ya. Erê. Li ser kursiyê rûnên û hevdû dalêsin. Erê. Erê îca min got ewa bikişînim ez ê mêw him wan anca hevdû balêsin. Wa deno bû 500 hezar. Te çêkir ben e got piştî got tu bêje boş e te çêkir ben me avêt ben rûpela xwe jî. Erê wala ana jin ha pê. Ez jî eslê xwe ez kercosî min. Qur'an kê. Erê wî ez qermûtî min. Nexwe tu jî xalê min î. Erê erê ez eslê Xalê min xelas nabin. Uca tabi em jî nizanin bê ka kînga bavê min bila nayê bîra wî kînga jû re hatiye. Nexwe tu jî xalê min î. Ez vê dirê li gundê Hêşiriyê. Ew jî gundekî mezin e ji wê dirê min. Sala çi bû hima 13 14 salî ez ji va dire çûm li Stenbolê dor 19 sala. Ez li wa dire mam û em son vegerayên welatê xwe min xizmetek anî vê dirê. Belê belê. Seyda Perinçek te stranayê çê kiribû. Belê, belê. Gelekî bela xwe li te xistin ne wisa? Gelekî zêde yê şûyê ez. Em hemî eskerê Seyda Perinçek niweş te dibêj. Ya wî ya bizim ji te re tu zarê çawa? Roja gi min ew vîdeo çê kir min zanîbûye bi teqi ya ana gi îro miletek wexta gi mirovek gi pêş ket ê gi guhdarî wî heqê wan heye wî rexne bikin. Belê. Heqê wan heye. Ez jî guhdarkî Seyda Perînçek im. Îja vêya ne rexne kirin bû. Ew serê stranê bi me hebkî wa ji qewlata qomî hat. Û min jî TikToka wê bi kar anî ev cem xwe dibêjim çi tiştê rast jî ev e. Fêda me re digihê hevdu û ne xerabî ye. Belê belê. Mamosteyê zaten hayê ji vê vîdeoya min heye û pê keniyayê jî û dicî jî dîtiye. Lê belê mirovê cahil xelas nabin û û derdê wan em ê her daîm bikişînin. Lê em çûne ser hîvê ew cahil in. Ez tem çûne ser hîvê. Ez tem vega min çûne ser hîvê. Sûka Qoserê a herî kevn ev der e. Ev der e û vir jî berî niha çend sala ji trafîqê re rê girtin. Miletê me yê ji rehetiya xwe hez dikin. Ji xwe li vê derê wext dikujin. Belê. Îca hela bis hevalê deno em ana li vir me ji helavê min nas dikin ya te nas dikin. Haydi, haydi. Çê dibe. Hela bis bis. Em dîsa mêvan bore na em belewaciyê fesadiyê em pişt xelkê de xeber didin. Karê me tune em li qada azadiyê ne were vê ji xwe re biçekî bigerin li Qoserê ne. Hew cewrik kûçk kar min va. Haydi kura haydi nekşî. Xeberdar ya. Em kam vê gazî xwe bidinê de? Na. Yani ya hez dikim. طبعا ما كان تسوي بدنا صار كذا بس كنت شيء كذا تنبو هذا من من علم كوتشك لما نقصتي مرحبا سر تعبان ماشي انت انا ماشي سباسكم هذا سر تعبان ما تجي ما kirin goşi. أسرع قلت تقية تنعب عساكر بكشي بكشي ما ادري بكشي Na. Moralê min bozuk bû. شما چی شما Mala û Qoserê ma dora te tije bû kes min nas nake abi. لا لا ناس كن ناس كن شما ناس ناكل بقول كاور بيرا فضرام لا بشيء Ew gundiyê me min nas dike gundiyê me yê. ام بقى نكون Em li qada azadiyê ne. افدر جبر حتى ور خوار Yani azadî ji vir û pê ve خلاص خلاص dibe. خلاص Qad devam dike azadî xelas dibe. وا ارجو قسم قال دوام دو ازادي Erê خلاص Çaya vir pir xweş e. Hayatê me sar dibe. شنو من امارنا قوسره چایک ندام كبسه olay ki çekim امارنا قوسره ما چایک ندام Tê hetkanê ila. شما وضعیت کندنه ما حواله جامع نها مهرنا برچم بو Mê zirganê. چمه زرگانه ام نزانن ام هرنا کام چم ببین شکی چا خوشه Şayet herike. Jî ne rîma şayet herike. نه نه ام زان ده هرکه شکی چا من ندیدی هله مرن خنجی ورن اول ایجا و زن گوم لقوسر نه گو امت ما گو ازت ما بر چم کای چم Ev ber û ev jî çem. Hebek sebir bikûyî. Wer. Ka derbas bin. غروب كذا في چمه ده شلنا بالچمه Ê te ticaretî tişkêreka Dicle û Firatê hatiye. يعني ام لبا حسن كيف يعني؟ He, yani ev dere komple em çin û Ya jî tevdê wê zistanê ma ya du meh ya sê meh diherik ya naherika. Pêşiyayê dibirîn. Wa. He dibirin. Pêşiya min jî birîn wextekî erê. Çawa çêbû tu çi çawa te azad kirin dîsa? Na wele difikirim ev ê ez ê ji we re behsa Qoserê bikim. Ê ka behsa Qoserê bike Qiziltepe çima Qiziltepe ya? Qiziltepe yanî ez tepê ê Qizil ez baş nizanim lê belê li gundê aliyê beriyê her gundek û girek lê heye. Ew girana jî zêdayê wê goristan, şixulê goristanê tê bikarkirin û wexta ge mirovek dimire em diharin wê dirê dibînin ke bi kepçe awa lê dixe axa wê jî wek ard e. Yani îca tu divê çi ew gir bi desta hatinî çêkirin. Ne şixulê ji xwe ber hatî çêkirin û bi rastî gelek gir jî deriyê wan heye. Deriyê wan tê dîtin, gi tê dîtin û pê ve Em karin her bikevne wirda. Em karin bikevne wa dira de. Ser wa gira. Na, na qedexe ye. Çima qedexe ye? Ê qedexe ye ka çawa çê dibe nahêlin kesek têkeve û dora gir jî dibin sîtalanî. Wexta gi girê gi deriyê wê tê dîtin û pê ve demek nêz di dora wê dibe sîtalanî, tu nikare li wê dirê avahiyekê çêke. Wow. Ê ka te behsa Axa wê wek ard e. Te behsa gundekî kir ka mene wir. Em ê herin Emrûd. Emrûd. Emrûd jî bi rastî ku hûn hatin Qoserê gundekî gerek hûn bibînin. Ê temam nexwe em bibînin. Çavê min. Ê ka Ma karê me çi ye? Karê me tune temaniye ferqeke. Ferqe Ferqa birada. Erê erê ferqeke got tiştek Erê ya bo vê ferqa jî ji me re ji bajarkî dûr ve hatin çêkirin ha. Erê. Malê ne nere. Silîvî sermaye. Ka çem bikişêne ji bo xwe ji bo xwe çem bikişêne bere dilê ma û denemêne bere çem nîşan bidê. Bikişîn bikişîn zaten tevdê bi du meh sê meh diherik û wekî ne tiştek tê namîne. Pêşiya qut dikin bikişînin. Em bikişin bikişin. Biran bibîn çem. Hadi me. Hadi. Ketme rûpelayê min nû vekiribû TikToka xwe ez jî ketmê de ketme weyşana zindî canlı yayına wî min min peyam şem min got silav min dê got ew çiqa fakê deno zêde bûne ya Min got ez dene me got siktir behra. Sê çend hezar şopînerê te hene di TikTokê de. Tu dibê ez deno me. Min got navê deno xira dikin ne eyb ji ber ya. E got navê deno xira dikin. Min got wallah ez deno me çawa bawer nake. Min çû min min got ka li Instagrama xwe mêzê ne min peyam jê re şiyan. Hey hey hey. Lê çawa zî birî min got hevalê deno. Hevalê deno, hevalê deno. Heval no kekê deno li Amedê yê. Xwe bidin ser hev. Erê erê. Erê wala ez şok bûm. Ez şok bûm heta bi Türkî min tiştek got. Min got utanmıyor musunuz insanların emeklerine Erê erê. konuyorsunuz. Ji min re- Ne ji eyb min re min got. got. Ji min re Min digot. got xwediyê te heba bi bêvla te girtiba ya. Te tişkî were te nedikir. Erê ew ji min re digot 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 ne eyb e hûn rûpela deno kar tênin û nizam çi. Min got abê wallah ez deno me. Got siktir ba. Xewal. Ma em deno nas nakin. Ne tişkî were wekî din jî hat serê min îca veya bira qewat bû. Ew jî ser navê şexsekî rûpel vekirî û zêde dor 60 70 hezar şopnerê wî hebûn. Min jî vîdeoyekî çê kir, herî hat û şîrove kir. Hewa sekinî nam got vî zilama ez çi me vî zilama hatiye rûpela me. Wala vê dayê me pê hisiya ki na ew ye. Çend salî? Ez ê biçûk im. Ha pêş pêş. Na ma çi biçûk im ma berî niha 15 sala me te didît tu xort bû. Herê 15 sal berê li ser YouTubeê li ser înternetê me te didît tu xort bû. Îjan hat çi hat biçûk deno. Hera bêj bêj. Em biçûk im bi Qur'ana niye ez nabêjim emrê xwe. Deno vî hay tu xelas nake. Bi şewqê bi bi Ez biçûçik dibim. Tiştik miştika bi şewqê xwe vedike emrê me re qut nabe. Wele ê min jî ev 5 salê me 38 im deno. 5 sal. Tu nêta min tu ne çel bim jî. Ya. Na wele. Eşî. Ez 38 de asê ma min. Ez 21 im. Heyfa min ha çar çel salî bim. Tu 21 e. He. Demek ki te 4 5 salî dest bi vine mayna kiriye. Na ya. Belê hevalê ja em îro li belgesela xwe pêşiya we ne. Em li Emrûdê ne. Qala qala Emrûdê bike. Emrûd bihuşteke di nav Cennet e. Çarçiya de. He. Ne çarçiya ye lê ya. Şeş hefta min qet nabînî. Ama işê te xera kirin ha. Erê wala Naro evana yek tê hesbandin ha. Ha. Evana se wana yek tê hesbandin. Ha tamam. Û awiya jî tê yek bihesibîne. Erê ew çiya jî yek. Û ew jî yek jê yek kêm ket. Vêya bike du du. Sene ko. Ne. Bike du du. Navbera çar. Law de bihişt û çiya û tam no mama me nego bijmêrê. Erê. Û li vê dirê gundekî pir kevn e ev der. Rastî gundekî pir kevn e. Zaten te şolê êkê xaniyê wê jî tedî. Em ber wê derbas bûn. Û li vê dirê havînî hênik e. Xweş e jî. Xweş e super Emrûd bi Quran hey law Emrûd hey ya ji Marmarîs xweştir e. Erê ê. Ez karim em salê 3 milyon turîst tê vê dirê. Kuro tê va dire heya tu li Japona, tu li Îngilîza, tu li Almana falan. Dev ji cî warê xwe giş e berdayî giş li Emrûd e. Hevalê je salê 3 milyon turîst tên. Bikişêne turîsta bikişêne. Ne derew e. Turîsta bikişêne. Bi şerefa te kir. Turîsta bikişêne. Milyon û 999 hêjî. Erê 3 milyon. Sê ye. Ez kêm dibêjim ez zêde nabêjim. Ê mesela çawa xelk tê vir. Ê tê vir tê vêndir de yalnız tişkî we re jî heye gundî gundî feqîra ew jî te diger me wan jî fêm bike ji ber milet ar û omana xwe lê vene. Yanî bifikir tu ji xwe re derdikeve hewşa xwe tu nerik yek li li ber deriyê te mangalê pê dixe. Ji wê aciz e ne sal ji. Aciz e tu berê xwe dijo tu nerikê hinek hatin li ser xaniyê te selfie dikişînin. Yani gerek em jî fêm bikin. Miletê me hemkî vanê êgê şixulê ji derve tê wek mîna te no. Wek mîna te tu fêm nake. Em fêm nakin em hov in. Ciyê kem bike ya tu ne tu însan de em nakin wê meselê. Ji dêvlagê herin li ser ciyê mesela bin dara vir divê falan darin dikevin nav baxçeyê wan li ser xaniya wan xaniya wan giş dilop dikir hedimînin. A ji ber wê ya hevdî. Te behsa biskilêta nekir. Biskilêt. Ya biskilêt ji va narin kî 24 saet tu kê nar biskilêt hey. Ka îro nizanim ka qey ziftan ji ber wî hawîna. Çî dikin ji Mêrdîn heya vê derê jêr tên festîval divên çi? Festîval. Erê erê tên li vê derê digerin. Digerin. Berka wê dîwara dikevin. Erê wa. Wala bi rastî gelekî dereka xweş e û kevnare jî. Te hez kir ji vê derê? E e çawa? Yanî baş bû em hatin. Ama bera em şanî ew kê nekin. Ê bixina beraja ji te dibêjim. Iraq e, em çi dixwazin? Na na em şanî nekin tarîx marêxa me ji xwe kompîne. Nahêlin bir tiştekê me ji ew kê de bimênê. Şanî nekin bir naqinê de. Ê birxine baraj. Nexine baraj! Oxlim nexine baraj! Berxwedan jiyan e. Qaçax min çêkir. Ez tu qaydê de bûy. Ê, I am hungry. You are hungry? Okay, we will we will do it as soon as we will do it. Fêm nakim bike kurmancî were zimanê me. Yanî ê ê em birçî ne ha. Yani dibêje em hinek kerrafî bixwin. Ha deme bê kerrafî ye. Erê, tu nekir der. Ya em ne birçî jî bûn. La ma ji lak eynê em nerim min kamera te nerî wextî mal tu rê bi qelban de. Min namûsa ya min kamera te nerî. Tê xwarinekî dê me. Ka tê çê xwe ji qewla ê hêla we tê çi xwe. Wala me wê gama me de çi da me me xwin. Dibê bi tirkî dibêjin dibê misafir olduğunu değil bulduğunu dibê. Wala qey tu ne ji misafir. Bi kurdî jî dibêjin Nabêjin. Nabêjin. Kurdî nabêjin. Kurdî sekî nabêjin. Ev ya qey tu ne mêvankî klasîk e lo. Çima? Yani û min dixwanu û dixwanu û şelşelpa devê te. Na, Ev ya na. qey tu qereçiya yî. Tê özellikle tê bê ilim ez ê vêya bixwim. Na na ez sekî Wala. nakim. Ê min xwarinê de Wa me qey tu ji goşt hez xwarinê dikî. kiriya. He? Ne ne bêhna te teng bû. Erê kam zû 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 me bine xwarinê. Gom. anî qesrê qeya ciyercî Yusuf Usta lebo nê biecbînin. Em ê lê me me carekê dî xwarin bi rastî saf xweş e. Em ê jî dewamî tên vir. Hevalê niha em li qesrê qeya ne. Ma û manî vir hevalê me jî Dilovan jî me berê hevdû nas dikin. Em gelekî em em ji berê ve hevdû nas dikin. Em dost em çi ye em ne dostê hev in. Dostê em kevn in li Mêrdînê ne niha. Em ê xwarinê bixwin em birçî ne. Em ji Qoserê hatin. Baş e ser çavê me. Geriya ji xwe re ne. Malek te hebin Mêrdînê û Nisêbînê her daîm me ye. Spas dikim herê bi ser çavan. Şev dûr xweş dikim. Erê erê gotin qemera ew gor me çatala va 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 kir. Ka ketin em dixin em hev kujin. Ê hevalê cem me xwarinê xwin piştre de ez ê ji we re tiştekî dî bêjim. Hûn zanin ez ê bêjim me çi ez ê dîsa ji we re bêjim. Bigire bigire heta xwarin were. Ev kaşan hevdê nexwe. Ew yê me ne? He? Xana me? Lêne lêne lêne. Hevalê can normal em gurme sonradan gurme. Gurme dediler. Hevalê can Em vêga em xwarinê dixwin dilê min şewitê. Yanî vêga nav we de yê hene tune, yê hene heya ê tune tune ew çawa digotin? Heram bi wat nizanim bêj îca çawa nizanim xwarin xwarina te min devê min e lal bû. Quran tu hat qasrê qeya. Ew wî jî şaş kir. Tu bê qasr qeya heye tu bîra bavê xwe nabî. Erê Quran. Hevalê ja em spasiya xwe ji ma we re dişênin û dostê min Dilovan re jî her hebin îro me xistine mêvanê xwe spasiya xwe ji we re dişênin. Hûn hatine heta vir bibine abone em sah birçî me yanî me dîsa xwe hetikan eyda we jî pîroz ke dixwazim zû bigirim ku ez bikevim serê te basa basa bigire bigire xatir. Bigire bigire. Dev dava ruhê me dikim xwarina xwe bixwim. Derhênerê min got em bernameyê bigirin. Min got acaba çima dibê em bernameyê bigirin? Neyerse ew jî birçî bûye. Ez xwe tenê difikirim. Derhênerê min jî birçî ye. Em spas dikin ji teknîkê re jî.